تفی رزگارکردنا داوی جهه رخستنا داعش ترور لهین چارەنویسا به هزاران ji Kurd û Erebên ku ji aliyê wê rexistinê ve hatibûn revandin reş û tarî û nedyarin û hejmarek ji revandiyan ji bo qesedê û pêdê hatine radestkirin lê dema kesûkarên welatiyên revandî pirsa revandiyên xwe dikin bersivên nerînî didin kesûkarên revandiyan. Çîroka ciwanê bi navê Henîf Xelîl Hemo yê ji herêma Efrîna Rojavayê Kurdistanê yek ji wan çîrokan e ku beriya 6 salan e li herêma Ezazê ya derdora Helebê ji aliyê rexistina Daişa teror ve hatiye revandin û tevî ku kesûkarên wî li ser kanalan dîtin ku kurê wan ji bo pêdê tê radestkirin lê tanha tu agahî li ser wî tune ne. Mihemed Hemo ku bi xwe biraziyê Henîf e di dema beşdariya xwe di bultena Arkê de ragihand ku apê wî yê bi navê Henîf Xelîl Hemo yê ji gundê Kîmarê dirêkefta sê meha heftan sala 2013 li gundê Soraniyê girdayê herêma Ezazê ji aliyê rêxistina Daişa teror ve hate revandin û ji wê demê ve ta beriya rizgarkirina baxûzê tu agahî li ser wî tune ne. Hemo serbar kir ku di dema hin welatî xwe ji bo yekpekê radest dikirin malbata wî di kanalekê de kurê xwe dîtibûn û diriya cil û berkên wî re ew nas kiribûn. Li gor heman jî derê ku tevî hewlên berdewam ji malbatê ji bo diyarkirina çarenivîsa kurê xwe lê jî derekê ji qesedê ji wan re gotiye ku tu agahî li ser hebûna Henîfê 33 salî li cem wan tune ye. Mihemed Hemo diriya Arkê re banga rêxistinên mafê mirovan kir ku çarenivîsa apê xwe diyar bikin. Herwa ji pêdê xwast ku eger li cem wan be serbest were berdan, da ku li malbata xwe vegere. Çîroka welatiyên Kurdê bi navê Henîf yek ji çîroka bi hezaran welatiyên Kurd e. Herwiha welatiyên Erebên li cem Daişa teror revandîne û herdem hêvî umîda malbatên revandiyan ew bû ku piştî rezgarkirina dawîtîrin cihê Daişê li baxûzê çarenivîsa wan xuya bibe. Lê hêvî bi nediyarbûna çarenivîsa revandiyan li cem Daişê biradkirina pêdê ji zanîna çarenivîsa wan revandiyan re wenda bû.